Ew ji nifşê siyan yê Kurdên Cihû ne yên ku ji herêmên Kurdan hatine Îsraîlê. Bapîrê wî haxamê herî mezin yê herêma Dihûkê bû, xizmetên wî berî 100 salan pêşkeşî Cihûyên Kurd kiribûn li wê derê, niha neviyê wî Yehoda bin Yûsif li paytexta Îsraîlê pêşkêş dike. Ez berî sê mehan weke endamê Encumena Şaredariya Bajêrê Orşelîm hatim hilbijardin û berpirsim ji karsaziya bajêrê Orşelîm Qudsê. Orşelîm bajêrê herî mezin ê Îsraîlê ye. Nêzîkî 1 milyon kes lê dijîn. Xweciyên wê Ereb, Ortodoks û gelek cû lê hene. Di ofîsa wî de tiştê yekê bala mirovî dikişîne alayê Kurdistanê ye, li kêleka alayê dewleta Îsraîlê. Ew bi Kurdîbûna xwe serbilind e û şanaziyê pê dike ku zêdetir ji 10 salan berpirsê saziya civaka Kurdên Cihû bû. Em Kurd bi hev re ne, em civakek kêmîn. Em nêzîkî 150,000 kesayîne li hemû Îsraîlê. Lê em gelek girêdayî hevîn. Di cejn û bîrhatinan de têne ba hev. Giringiyê bi folklorî didin, pirtûkan dinivîsîn. Em diçîn zankoyan da ku hîn bibîn kanê ruh û koka me ji ku hatiye. Çi ji me dihêt em dikeyên wek Kurd, her wiha wek Îsraîlî jî. Yehuda bin Yûsif hind xewn hene û dixwaze ew xewn bi cih bên. Tiştê ku ez dixwazim bikem û xewna min ew e li paytexta Îsraîlê li Orşelîm, paytexta hemû olên cîhanê mozexanekê bo Kurdan ava bikem bi navê Mela Mistefa Barzanî. Ev xewna min e. Dixwazim bibim balyozê Îsraîlê li Kurdistanê. Ji derveyî karê xwe yê fermî di şaredariya Urşelîmê de karê xêrxwazî jî dike. Karê xêrxwazî yê ku dixwazîn berdewam bikin anîna zarokên nexweş e. Wan bînîn nexweşxaneyeka taybet li Îsraîlê, zarokên ku çareseriya wan li herêmên ku ew lê dijîn bi dest nakevît. Têkiliyên wî bi siyasetmedar û berpirsên Îsraîlê re xurt e. Wî wezîrê ekonomî daxwazî ahengên Kurdan kiribû. Wezîrî di peyva xwe de gelek caran navê Kurdan anî. Wek dizanî dema Mesûd Barzanî referanduma serxwebûnê dixwast, Îsraîl welatê êkan e bû piştevaniya xwe bo serxwebûnê ragihand. Wezîrî behsê wê yekê dikir û têkilî bi Kurdan re û piştevaniya wan dixwaze. Nifşê yekê yê Kurdên Cihû hêdî hêdî berif nemanê diçin. Kêm kes ji wan mane yên ku li herêmên Kurdan bi Kurdî diaxiftin û niha hê jî Kurdiya xwe ji bîr nekiriye. Nifşê nû eger çi ku Kurdî jî nizanin, lê dixwazin ji koka xwe dûr nekevin û girêdayî kultura bav û kalên xwe bin. Necî Balayî, Dengê Amerîka.